malbatê şehîda dibîne ziman lal dibe têçe bersivê bide vî dijminên bêbext kesên xayînî got nava me de li hemû şervanên azadiyê di rêbera ap û gerîlayên serê çiya hemû kesê îro dibin barê şoreşê de xwe dibîne xwe diye vê şoreşê em li wana pîroz û bimbarek dibikin em ji malbatê re dibêjin serê we sax be serê rêbera ap û şervanê azadiyê sax be bi rastî qedera Kurda xuyayê wê bi xıyanetê derbas be û di tarîxê jî Kurd bi xıyanetê tasfiye bûne ema xıyaneta nav me dijwartir e bi hezar carî ji şerê himberî îro di çiyayên azad bi bermîlê kîmayî davên ser wana ev şerê navxweyî ji wê zehmettir e ev şerê birakujî bi xıyanet Kurdê me got bûne sîxurê Tirka û destek didin Tirka ji bona zarokê xwe derxin Ewropa derxin wî alî sînor hevalê me dikin tedhiye ji bo zarokê xwe mîsal jê heval Ferhad heval Metin doh bû merasîmê wa li Hesekê heval Metin xelkê lîwa İskenderûn bû 20 sal derbas bû got nava vê şoreşê û kesekî ereb bû û heval Metin jî kesê êgo jê Qetilama Roboskî qerarê xwe da û tevlî vê şoreşê bû piştî Qetilama Roboskî got ez ê jiyana xwe bidim gelê xwe û qurbana van ciwanê gogiş li ser hidûda li ser sînora Tirka kuştin ez ê jî xwe bikim fedayî Destçiqsê şehîd Abiradê em hemê şehîdê Tevger Azadiyê Bîrdînin em dibêjin şehîd namirin. Gelî milletê hazir, gelî dost û hevala em tev zanin ana hevala me abeliya me şeğilî bi rastî jî tiştê gotin çend gotinekî gotin bi rastî jî kêf got zêde ne got. Yani Tevger Azadiyê bi dîroka xwe zegîne bi dîroka xwe berxwedana gokirî bînekê wê dîrokê nebûne ji xwe em zêde em dibera kirin ji pare niha di roja ve de ev 12 sal tiştê goçê dibin li ber çavê me çêbûne em javê xwe bînin û bijiyan dikin yani destpêka em karî bêjin hemê êrîş ji hemê aliya dewletên herbî dewletên navretewî li ser vê rêveberiya han li ser proja seroketî ji xwe got felsefa seroketî a xwe dijbêre civaka xwezayî civaka tebaî a got sadî not û heşt wilo civak beşare bi milyonê sala yani heger emelê dewletê ji ber vê îdayê pîvan jî yek hûnî veya têde ye yani felsefa seroketî xwe dizpêre wê civaka ku çawa civak redû kol bûye karê li hember wan tebayê çolê çawa xojiya bike çawa xwe biparêze yani hatina wa kombûna wa cebhedû îro jî em tev îro hazirên li bin konê biratiya gelna yani ji hemê şerahê civakê jî hazirin. أشرفي